Piştî du meh û nîvan ji nerazîbûnên ku seranserê Îranê bilav bûne û tûrebûneke navdewletî û acizbûnek li dijî rejîma Îranê xulqandiye û erşê rejîma Îranê hejandiye, lewma dozgerê giştî yê Îranê ragihand ku wan dev ji polîsên exlaqî berdane û ew sazî hilweşandiye. Mîna tenazulekê li hember berxwedana xelkê Îranê û Rojhelatê Kurdistanê. Di daxuyaniyekê de îro roja Yekşemê bilav kirine, dewriyên rînîşanderî ango polîsên adaban hatine rewsandin û helweşandin û çi girêdana wan bi dadgehê ve nemane. Her wisa gotin hatine pûçkirin ji aliyê heman alî ve ku berê damezrandibû. Polîsê exlaqî Îranî kî nin û çi karî dikin? Ev saziye ji salê heştiyan ve heye û di sala 2005 an de bi navê polîsên exlaqî karên xwe didomin. Piştî şoreşa sala 1979 dewriyên cuda cuda hatin birêvebirin ji bo seredêriyê bi pirsên civakî re bikin ku mîna hêla sor hatin ji hikûmetê re mîna cil û bergên jinan û peywendiyên di navbera keç û kuran de. Ew dewrî û wê demê bi navê dewriyên Komîta Şoreşê û dewriyên Cundullah ser bi hêzên derek ve bûn. Piştre bûne yek bi navê Polîsên Ehlaqî û digel dewriyên bi navê Se'rullah ser bi pasdarên Îranê ve û bi hevkariya El Pasîj karên xwe birêve birin. Û di dema serokatiya Elî Ekber Haşimî Refsencanî sala 1996 a komîtên şoreşgerî tevlî polîs û derek bûn. Berdewamî karên xwe dan bi navê hêzên polîs û di heman demê de Wezareta Navxwe plana nehiştina jinên bê destmal û hicab li Tehranê dest pê kirin. Ev saziya polîsan kengê aktîv û çalak bûye. Li gor Îsmaîl Ehmedî Muqedem fermanderê berê yên hêzên polîs avakirina dewriyên rênîşanderî li ser biryara Encûmena Şoreşê ya Bilind hat damezrandin û demê serokê berê yê Îranê Mehmûd Ehmedînecad de hat bicîkirin. Dema ku şepêla çaksazîxwazan serokatiya Îranê kirin, karê polîsên exlaqî û adaban sinordar kirin lê piştî şepêla tundrew dîsa hatin ser hukm, Carekî din karên polîsên exlaqî aktîv û tundtir kirin. Êdî polîsên jin keçên ku pabendî hîcabê nebûn girtin û polîsê mêr jî şopandina wan ciwanên ku cil û bergê wan ne li gor pîvanên deselatdarên Îranê ba kirin û girtin ku mîna dagirkirina civaka Îranê ji aliyê kulturê rojavayî ve hatin xwendin. Piştî kuştina Mehsa Emînî keça Kurd ya tê naskirin jî bi navê Jîna Emînî di 16 Sîptimberê de û piştî sê rojan ji girtina wê ji aliyê polîsên exlaqî ve û heta weke îro xwepêşandan li welatê Îranê ranewestayîne. Kuştina Emînî agir berda Îranê û gelek pirs bi xwe re derxistin holê. Di nava wan de jî qeyd û bendên li ser azadiyên kesayetî û rêkarên tund li ser cil û bergên jinan. Serbarî krîzên bijêwa jiyanê û aborî ku xelkê Rojhilatê Kurdistanê bi taybetî û Îranê jî bi giştî jê dinalin. Ev e hemî li aliyekî û qeyd û yasayên tund yên rejîma Îranê û şêweyê desthilatdariya wê û pêkhênana wê û ya siyasî û ya olî bi şêweyeke giştî li aliyekî din ve. Ji aliyê xwe ve hêzên emnî tund û tîjî serkutkirin û tepeserî kire rêbaza xwe û li hember xwepêşanderan bi kar anîn û heta niha jî bi kar tîne. Bi hezaran girtî ji çalakvanên Kurd û miletên din yên Îranê hene û sizayên giran û tund bi ser dehan ji wan de hatine sepandin, di nav de jî sizayê bidarvekirinê. Êdî kes ji emn û hêzên rejîma Îranê bi navê Qane Lutfî û Karwan Mihemedî xelkê gundê Dadane, Kemanger, û her du jî temenê wan 17 sal in, ji aliyên hêzên hikûmetê yên li şarê Sine bi cih kirine hatine revandin, heta niha cih û çarenivîsa wan ne diyar e. Her wisa roja çarşemê jî zaroka xwendekara bi navê Ala Destî ya temen 15 salî li Gorapana Îqbal Azadî li şarê Sine ji aliyê hêzên hikûmeta Komara Îslamî ve hatiye revandin, heta niha çarenivîs û cihê wê jî ne diyar in. Her di dirêjahiya rewta revandina zarokên Kurdistanê de ji aliyê hêzên Komara Îslamî ya Îranî ve li şarê Merîwanê jî zarokê bi navê Eşkan Dostî yê temen 17 salî di dema ku li ser karê xwe bû li taxa Tepey Musik ji aliyên hêzên hikûmetê ve hat revandin heta niha çi zanyariyek li ser çarenivîsa wî jî nîne. Her wisa duh jî her du zarokê bi navê Karo Fethî û Pêşewa Ehmedî yên temen 17 salî û xelkê gundê Nigil li navçeya Kela Terzan ser bi şarê Sewlawa ve piştî ku ji aliyên hikûmetê ve hatin revandin û bû cihekî nediyar hatin veguhestin. Çarenivîsa van her şeş zarokên Kurd û cihê desteserkirina wan heta niha nerûne û dîvçûna malbatê wan bê encam e.